Ji bernama Dengê Botan dem baş temaşevanên hêja û delal. Ser rêya Ernabatê jî birayê me yên koçerên Sêrtê, eşîra Dudêra me dîtin çend gotin û nêrînê wan jî em ê bistînî û em hev herin gundê Ernabatê temaşevanên hêja û delal. Berî temaşevanên hêja em dengê botan ked û xebatê xwe pîşbeyê Ernabatê, Binya, Cinibirê û Gozgê em berdewam in. Bawer im dilê hewa hemî temaşevanên hêja be. Bira navê te bi xêr, tu xwe bidî naskirin. Ez koçer im, ez bihim. Tu miletê çû dê birayê Muslim? Ez miletê Sêrtê me hûn ser çava hatin. Jiyana koçeyê kurtê tu ji temaşevanan re bijî. Em gelek keyfxweş î. Xwedê ji jiyana koçeyê ahakî şiliyê du şilî bû î û heriyê. Em jî ahakî vê hakî berdewam dikin nav vê heriyê du zivistan e van em pê jî ne pê jî zivistan e îşê Xweda. Hûn çend meha dimînî vê dê? Xwedê çar meha pênc meha em ê mînî vê dê em ê hînde herin. Hûn çi kîr zûzanê? Xwedê em diçin Fereşînê Çalyanê, Çalyana Ehmer Axa ya Gulpinarê. Bawer bike zûzanê dewa tu diçî ji wê dê xweşi tune tu tam îşê xwe zanî yanî. Xwedê wekîlê ew zûzanê me yanî xweş î sal çar pênc sal em diçin wê dê zûzanê xweş e yanî em bêjin havîn û zistana ne weke bû dilê me nas oze çawa bê yê bibore mesele heriyê bêjim te berf e baran e pûte ye berxek in virnik in em îşê xwe da derbas dikin ka hetanî biharê dema vica bibe biharê vica manim Em çûkî kew firika bikeve em jî fira dikevin vêca. Hûn rehet dibin. Em rehet dibin. Yanî îşê me yî zehmetî namîne. Yanî hema vêca sirf dotin dimîne û rêbar dimîne em herin zozana. Hema em bigihîjin zozana jî îşê me diqede. Hema em gihîjin zozanê vêca îşê me diqede em rehet dibin wan sê çar mehan. Wa zozana de Ji bê dê heta wê din ji xwe hûn lingê diçîn. Hûn çend roja dimînin rê? Çend wara datînin heta hûn diçîn? Xwedê heta em diçin wê dê zef 35 45 ama 45 roja de em diçin wê dê. Bes 200 kîlometre 45 roja de hûn diçin. Em hêrî malûm em hêrî hêrî diçin em xweş naçin. Em xweş her em dikarin 20 rojan de gerin em xweş naçin em hêrî hêrî diçin heta malûm e berf dihele em zû herin em ê kevîna de bikevin em ê bibin qeto qeto. Em hêdî hêdî diçin. Erê xwedî. Vê dijî hûn zîde nikorî ber dijî pazê xwe. Vî milê gûzgiyê genim e, milê nehbê genim e, cinibê genim e, pîşbeyê me gû ernabatê ye, rê genim e. Yanî hûn vê de tangî ye, rê gelek tang e. Em pê pûtê xweyî dikin. Em pê kayê cê xweyî dikin, em didan sêdan kayê cê de dinê. Wane ew nasa zey bibû re here. Wane İşkence de be jî sê meha di mo derbas dike. Vane wisa. Heta genim re biş xwe hûn xwe gula çalyanê. Her. Dema heta genim hişim bibe bibe yê zararê em ji vana rabin her. Niha du pas jî bikevin zarar nake. Bila dilê wan jî nemîn. De bila tu sax bî em spasiya te. Ev çi ye tu çê? Ev dermanê paziyê em çê dikin yanî em ê bidin pêz ji bona Derman em dibêjin dermanê rêxê. Em ê bidin qizî. Yanî deqena rêx neke. Rêx neke deqe hina wî temîz bibe paqij be. Tu tenê tê bidê gehûlê on yên ay. Zarokê binî em miletê ayîm hev bike em ê bidin. Bila me hûlî karê te jî heye me wextê te jî stand ve du roj em wextê te distînin rastî em lê bûyîne xweş te dixwazin. Ser çavê min xêrê Xwedê we çiqa gavek bidin û ser sêyên bazin ser çavê. Hûn her hebin ser çavê min. Navê te bi xêr daye? Navê min Xêliya ye. Dayika Xêriya tu saca xêr û silamet hatî pîşberê gundê Ernebatê û binya Gozgiyê û binya Cinibirê. Xwedê ku hûn her hebin. Xwedê selametê bide we înşallah. Halê te, keyfa te çawan e, xweş e? Canê we sax be. Hema hûn sax bin. Tu sax te dayika Û em baş in. Hema hûn sax bin. Xwedê selametê bide we. Ve çend sal e tu karê koçeriyê dikî? Ve çend sal e? Xwedê ji te re bêjim dayê. Xwedê ha ew kurê min î hanin Xwedê Sêrtê dayê. Û Xwedê em wî qasê mane Sêrtê îsa sê sal çar sal hênde em rabûne em ji ber bayê welat ketine. Xwedê ne bi hemdê me ye lê qe Xwedê ev ax û avê ha kirine nexsîbê me em pê ve diçin Xwedê kî nexsîbê me. Ê bêje ti kes nikare nexsîb dayê. Xwedê wekîl. Bêje xweş e ne xweş e. Xwedê heçê gelê we hebe, miletê we, zarokê we hebe. Xwedê xweş e, şivana negin xweş e. Li bêjî em salê heta salê emaneta me li ser şivana ye. Em şivana digirin û mesrefa me Xwedê hemû digihîje şivana. Digihîje xwe yê kozî. Digihîje xwe yê zozanî. Mesela ev kozo he hûn îsal sê meha çar meha hûn ê vê dê he çiqas heqê kozoyê vê dê daye? Doxa Xwedê gelek danibane em pîrek e yanî em tiştê sakî serê xwe jê naêşînin. Xwedê pere danê lê Xwedê em hatine Belê daye. Hemû herî ye. Qe ne tibê heywanek jî lê bisekîne sata pazê me hatî sêdan ila me pûti dayî. Vano Xwedê vir îşallah li ba me tene nin. Dema hûn pît dijî didê xwe sar e mehlî me hemî. Ê ne xwe re benê ne kîla cê çi qasî ye ya kayê çi qasî ye mesrefa me çi qasî ye Xwedê wekî li min te bi xwe dernayêxîne. Ne li serê wekim xwe dernayêxîne. Vêca ji zana dema tu mehên gulanê digerê wê xwezayê nêva nêgiza nêva sosina wa beybîna be wê keviyên berfê bawer bike Çi xem û derdê te yên vê de kişandî wê de tu xwe ji bîr va dikî an e? Te bi hingê te di hingê xweş î lê hema dîsa zehmetê mo ji bîra mo naçe. Mo zehmet dibîne. Xwedê em dişin heta wa zozana wa dara lê Xwedê wekîlê min te bi nexweşî ji bîra mo naçe. Dema dilê mo dekê de rehet bibe adim ban me we dîtî me jî dîtiyê. Dema nexweşiyê mo dibîne dinyayê de ew nexweşî ji bîra mo naçe. Mo çeqa bikeve xweşî de jî ew nexweşî li ber çavê mo. Xwedê. De bila Xwedê quwetê bide te, Xwedê selametiyê bide te. Tu ji kî va tê holî? Xwedê çûme nan anî ba ba çerçî hatibû wê derê. Hûn telefonê di firnê nan tînin şeva? Me telefonê di wan ji me re nên tînin. Dema em bikabin em ji xwe re çêdikin em nikabin. Dewletê rehm kerema Xwedê we Camî ji me re nîn tîne em dikin. Bila Xwedê selametiyê bide. Tu her dem xêr û xweşiyê de bî dayê. De we rûnin. Tu sax bî em ji ve du roj el vê de. Duya em hatî baran bî me got bila bibe tav. Ev ji duh ve em vê de ne. Ez duh rehetsiz bûm. Ez duh min nika ji mal derkevî. Lê me tu tu nedîtî. Me du me got ev yekî xerîb e hatî nêv eylê. Me nizaniya tu xwe ji xwe yê malê yî. Wele elhemdulillah aqûbet serê we be jî mal ew mal jî ew jî hemû yê min in. Zarokê min in xulamtiya we bikin û Xwedê dayê Xwedê ji te razî be tu her dem xêr û xweşiyê de bî xatirê te. Xêr û selamet ser çavê min hûn her hebin. Xwedê selametê bide we Xwedê Tealê mezin we serê me kêm neke dayê. Xwedê ku hûn her hebin. Bira navê te bi xêr tu xwe bidî naskirin. Navê min Reşît e. Bira Reşît Xwedê quwetê bide te. Xwedê ji te razî be. Bexvanî xweş e nexweş e jiyana koçerî çawa dimeşê tu ji me re temaşevanan re bijî em gelek keyfxweş î. Em pêşî ser çava hatin. Ji bo hatina we we zehmet spas dikin ji bo dengê bota hûn hatin vê de gelek em pê keyfxweş in ser çava hatin. Xwedê jiyana koçeriyê baş e yanû Îşê şivaniyê ya koçerî ye û em zivistana tên wî herêma Cizîrê û ya Silop ya miletê koçer heta Misêbînê va da em diçin û tên. Em di sê meha dimînin li va dera. Piştî di sê meha sê meh sê mehanê va em di meha dikevin riya de em diçin heta herêma ya Wanê û Zozanê Fereşînê û Çalyanê û Em çin wa zozana sê çar pênc meha jî em dimînin wa dera. Havîna koçerî jiyana koçerî daha xweş tê tirê çimku. Hema bêrîgê û şivantiyê havîna. Zêde nezan 4-5 meha jî dimînin zozana. Dîsa du meha du meha nîva em dimînin riya di payîza. Em wisa riya rêba û rêba û rêba heta ka zistana nexsîb çû bikê dê em tên va da ji xwe re koza digirin. Em di sê meha jî dimînin va dera. Em di sê meha dimînin va dera jî yan jiyana koçeriyê wisa ye. Jiyana koçeriyê car heye xweş ye û car heye nexweş û zehmetê wê çiqas zehf bê heqa yan û rehetiya wê jî heye. Ewka wê jî heye. Em bêjin zehmetê wê zehf e wellahî me. Û a wisa kî. Bextê me bêrçîne ji ve tilyo me hemî şi xwarin. Malum li bê cêwik nav de hene û li bê birçî nav de hene û li bê. Wala soro soro nasekine soro birçî biya taştê nexwe. Xwedê ma soro ma ka hîna heqa ji vê mayê birçî hinkî. Ere Xwedê. Ne mêjûke. Xwedê ne mêjûke ma ka wî heye. Baş ema dayko wî heye Xwedê Teala kes yetîm nehêle. Wala Xwedê ji we razî be me hemû jî me misilmana jî. Wala dayika wî heye li hevalê wî hebû ji bona wekî hingê birçî ye. Di dûne. Ere Xwedê. Ev birayê wî nehêliştiye ji re. Lema min zanî birçî ye. Destê wê tilya min dixwe ha. Aha. Ere Xwedê eynî wisa kî Mehmet Axî. Xwedê silametiyê bide te. Tu gelek sax bî. Em spasiya te dikî. Tu her dem xêr û xweşiyê de bî bira. Tu gelek sax bî. Xwedê ji we razî be û ser çavê me hatin. Em jî zehf wekî xweş bûn û em spas dikin ji bo dengê botan û ser sê me hatin. Ser çava em zehf keyfxweş dibûn û miletê koçe hatiye ew dikin. Em ji miletê koçe in, em di dîniyan e. Bakiya Aqûbiyan e, ser çava hûn hatin. Ser sê me hatin. Dovin navê te bi xêr tu xwe bidî naskirin. Xêliya Qeymas. Dayika Xêliya jiyana koçerî tu ji me re kurtayî ji temaşevanan re bijî xweş e nexweş e sal 12 meh hûn ji derve ne her demê û jiyana hewe çawa dimeşê? Çawa dimeşin? Em siba radibin sopê dadin û taştê zarokan hazir dikin û deravê xwe datînin û pezê xwe aliv dikin û îş wisa dibû. Şilî be nexweş e dema zayî be jî wela xweş e. Bêjim îro jî mesele dema biba bihar vê dê me bex berdayê me pas bidota me lolik çêka me panî çêka tê hingê vatan. Îro jî şilî yo herî yo nexweş. Xwedê hestî dema tu biçî gula çalyana Emer axa me niyetê em bên wê dê em ê vê dê jî li urgê jî çêkî panî jî çêkî bername xwe jî em ê çêkî gula çalyanê. Ne em hingê lolikê çênakin. Bê îro biharê em ê vê dê ji bona xwarina xwe em ê çêkin û em lolikê çênakin. Heta bê îro havînê em çûn zozana em ê hingê lolikê çêkin. Hûn çi kîr zozanê? Dema hûn çî zozana rêv de derên hûn lê dimînîn tu navê we ji me re bêjî em gelek keyfxweş î. Em vê dê bar dikin em diçin pişta tunêrê em datînin. Em pişta tunêrê diçin. Ser ava keçe Pişta tunelê ne we? Em diçin wê datînin. Em ciyê xwe wê dê çadira xwe vedigirin. Em wê şevê dimînin wê dê. Pazê me tê em didoşin. Em çadirê xwe datînin û em xwarina şivanê xwe didin, qaniyê xwe çêdikin, difiroşin. Dîsa eynî wê rojê bar dikin. Em diçin milakê. Eynî milakê dîsa em datînin û em bar dikin û em bêjin te îş û karê şivanê xwe rê dibin. Dîsa em bar dikin. Em milakê diçin Nîskîn. Em çi nîskîn datînin wê de jî em dîsa. Çadirê xwe vedikin û pezê xwe didoşin û penîrê xwe çêdikin û em wê dê diçin bîrika. Em ji bîrika datînin dîsa bêjim te em dîsa karê pezê xwe û şivanê xwe û penîrê xwe em çêdikin. Dîsa jî em bîrika bar dikin em diçin deşta rav. Dîsa jî em deşta rava eynî kayê dikin. Piştî deşta rava em diçin kêlika miho datînin. Em ji kêlika miho diçin ber ava reşa. Em ji ava reşa diçin binê şaxê dîsa wê de datînin em dîsa karê xwe dikin. Em dîsa pezê xwe didoşin û em bêjin te em Paniyê xwe çêdikin û piştî wê jî em dîsa bar dikin. Em diçin pişta şaxê dîsa em wê dê datînin. Pişta ka binê kalot va kanî spî. Em wê dê jî datînin. Dîsa jî em wê bar dikin em diçin milê tanişta Wanê. Em Wanê jî wê dê jî em dîsa datînin. Em pişta Wanê diçin Gulpina. Em gul pinar jî datînin. Dîsa em pezê xwe didoşin. Dîsa em paniyê xwe çêdikin. Îşê me, karê me em ê siba daynin, çadirê xwe vegirin, pezê xwe bidoşin û îşê xwe bikin dîsa em ê bar bikin. Em wê dê diçin Kaniya Şifêra. Kaniya Şifêra ser cadeyê em dîsa li wir datînin û em karê xwe dikin, em pezê xwe didoşin dîsa em bar dikin. Em diçin ber pira Qurûnê. Ew jî çem e. Em heftîkê dimînin wê. Dîsa em pezê xwe didoşin, em karê xwe dikin û dîsa em bar dikin. Em diçin gundê Çalyanê, Çalyana Emerax. Em wê roj dimînin wê dê jî û wele em diçin ser Çalyanê û em datînin wê cî em pezê xwe dibirin. Em pezê xwe dibirin û em pezê xwe berxa dibirin û em paniyê xwe difiroşin û heta bêjim te Sê mehê havînê xilas dibe, vê em ji xwe re didoşin. Tu ca îşê kuçeyê xilas nabe, hema her heye. Her û her jî heye. Xwedê xilas jî nabe, e bêjim te çiqa xweşî, nexweşî ye jî piştî wê xweşî ye. Bêjim te em nikarin îşê xelkê bikin. Bes en her sê mehên xweş çûn dibînî gula çaliyana emera xwe ne wa? Erê Xwedê her sê meh zaf xweş e. Em pêtir wê de xweş. Erê Xwedê çaliyan zaf xweş e. Em çadirê xwe vedigirin û em dibînin tê de û Û zaf xweş. Em pezê xwe bêyî dikin û em difiroşin û. Ev nanê hûn çêtî çi ye tu çawa çêkî? Ev nanê bi çirk e. Nanê zaroka ye. Got ji me re bi çi nanê bi çirk çêkî em ê bixwin. Em zaroka re bi çirkê çêdikin. Ez bêjim te. Çêkî navê çawa ne hûn? Çêkî navê em dikin teştê de keçik distire dermîn û xwê davê ber û avê ber ber distire û te dîtiye. Û em hiltê û em girêka datînin û em rûnê xwe ser sopê sor dikin û em nav de sor dikin li bo li bo em datînin wê dê zarokê me tên dixwin. Bes wey ez dizane hine dûn dêxinê bide dûnê malê esîl rûn dêxinê bide û çê dike. Vêca yo hewe hûn hevîr û xwe nêv rûn de diqelînî. Ne em jî dikin nav de. Ew ser sêlê îro em nikan sêlê çikin şilî ye. Em ser sopê çê dikin. Xwedê spasiya te tê, tu binî xêrê xweşî de tu her hebî. Sera sax bin, Xwedê selametê bide we, em jî ser çava û sera hatin, em we spas dikin û Xwedê ratba we jî mezin kî û Xwedê destê we ve jî bîne û kar û îşê me jî ev e. Sax bê spas. Rehma Xwedê dî bavê we.